Êrişên Îsraîlê li dijî Îranê berdewam dikin û piştî nîvro bi dehan cih li nava bajarê Tehranê hatine bombebarankirin. Li gorî zanyariyan li hejmarek taxên Tehranê çend avahî hatine bombebarankirin, yek ji wan cihan navenda Fermandariya Hêza Deryayî ya Artêşa Îranê ye. Her wiha li nêzikî qada Welî Esrê yan jî Welî El Esr Li avahiya Dadgeha Tehranê dengê teqîneke bihêz hatiye bihîstin û beşek ji avahiyê hilweşiyaye. Fermandariya polîsên Tehranê jî hatine bombebaran kirin. Li aliyekî din Îsraîlê balafirxaneya Îmam li Tehranê bombebaran kir, lê pêwendiyên giştî yên balafirxaneyê ew yek red kir. Li aliyekî din supapasdarên Îranê ragihandin ku dema veşartina kuştiyên êrişa Îsraîlê ku biryar bû sêşemê werin veşartin, hatiye bipaşxistin û dema wê heta niha nediyar e. Îro li Kirmaşanê jî Îsraîlê êrişî çend depoyên supapasdarên Îranê kir li nêzikî cihên petrolê. Behsa şerê di navbera Îsraîl û Îranê de dikim, temaşevanên hêja ev sê roj in şerekî gelekî mezin di navbera wan her du welatan de heye. Her ku diçe ew şer germtir dibe, mezintir dibe. Di wî şerî de gelek sivîl hatine kuştin, gelek jî hatine birîndarkirin. Yanî Şerê bi balafir, bi rokêt û bi dronan e. Îsraîlê di roja yekem de gelek fermandarên bilind yên serbazî, yên îstîxbaratî yên Îranî kuştin, çend zanyarên atomî yên Îranê jî hatine kuştin, hejmara wan roj bi roj tên guhertin. Îsraîlê bersiva êrişên. Roketên balîstîkî avêtine nava Îsraîlê. Zerar gihandine 61 avahiyên li Îsraîlê. Îranê doh çi kir? Êrişeke mezin bire ser Îsraîlê bi kêmanî 10 kes hatine kuştin. 240 kes birîndar bûne. Yani ev, ev reqemên ku ez ji we re dibêjim yani deqe bi deqe têne guhartin. Meselen ji doh ve Îranê sed rokêt avêtine Îsraîlê. Li gorî hinek jêderan Netanyahu ji îdareya Donald Trump daxwaz kiriye ku tevlî wî şerî bibe lê Trump gotiye tevlî wî şerî nabim yanî rasterast tevlî şerê Îsraîlê û Îranê nabe. Herî kêm zirar geştiye 61 avahiyan, şeş ji wan bi tevahî herifîne. Herî kêm deh kesan canê xwe ji dest dane û 240 birîndar in. Ev ji xeynî 35 kesên din ên ku wek wenda tên hesabkirin û tê gotin di bin kavilên avahiyên rûxiyayî de ne. Ev di encama êrişên mûşekî yên şeva borî û berê sibeha îro yên Îranê bû ser navçeya Bat Yam li başûrê Tel Avîvê. Ev navçeyek li derveyî Tel Avîvê ketiye ber êrişekî din a mûşekî ya Îranê. Ev zarar ji bo piraniya Îsraîlan tiştekî pêşbînî nekiribû. Şeva borî û berê sibeha îro Îranê sed mûşek di du caran de avêtin. Di nav wan de Hypersonîka Dengbir Hacî Qasim ku zincîreyeke nû ya mûşekên Fatih 110 e. Bi heft ton giranî û 11 metr dirêjî û leza zêdeyî ji 4000 metre di çirkeyekê de navçeya Bat Yam bombebaran kir. Rejîma Îranê bi nêt bû bi yek carê sedan mûşekan bavêje Îsraîlê. Êrîşa ji nişka û pêşbînînekirî ya me heta asteke zêde şiyana wan a mûşekî ji nav biriye. Navçeya Bat Yam yek ji navçeyên qerebalixên başûrê Tel Avîvê ye. Nêzîkî 130,000 kes tê de ne. Piraniya wan çîna navîn in. Di rapirsiya meha Nîsana îsal de zêdeyê ji serî 45 ê wan piştgiriya êrişa ser Îranê kirin. Zincîreya yekem a êrişa şeva borî ya Îranê navçeya Ramat Gan a rojavayê Tel Avîvê kir armanc. Piraniya niştecihên wê navçeyê cihûyên Talmûdî yên Ortodoks ên tundrew in. Ew dixwazin me wêran bikin. Lê em bi hêz in. Divê em berdewam bin heta ku serkeftinê bi dest bixin. Netanyahu dibêje serkeftina Îsraîlê ya Amerîkayê jî ye. Li gor hinek çavkaniyan, Netanyahu daxwaz ji îdareya Trump kiriye ku tevlî şer bibe, lê Trump red kiriye. Kadar Pîrê berpirsê Rêkxistina Kurdên Bê Sînor ji Parîsê li gel min e. Kak Kadar bi xêr hatî. Ev şerê Îsraîl û Îranê rasterast bandora wê li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê çêdibe yan na? Dem baş dem baş mamoste Dilbixwîn. Ne li ser tenê li Kurda li ser Rojhilata Navîn bi giştî wê bandora wê na hebe 100% ji ber gi ev di xet di projeyê gi li dinyê ew di Rojhilata Navîn guhertinê dixwazin. Kesên dixwazin kesên dixwazin wek bi rengê gi ew dixwazin bikin. Yek jê Îran meselen dixwest digo Hîlal Şîî vê dawiyê eşkere gotin Bedra Şîî digo em li çar paytextê Ereba hukum dikin lê proja dî jî hebû a Îsraîl û hevalbendê wê gava aşîtiyê Selama Brahîmî gelkî bi pêş diçû lê guhertina di heftê Oktoberê de di Xezê de ew karê Hemas gi pê ra bû hem yanî karekî tîror bû gelê sivîl hat kuştin hem ji alîkî din jî doza çîroka Filistîniya winda kir û qediya Filistînî tê nekir tenê ji bo xatirê berjewendiyê dewleta Îranê. Li vê Li vê ja kîjan xet wê bi bi serkevê, kîjan xet wê bêtir xwe pêş de dibe. Mesele şer nema şerê çiqas hejmara eskera li ba te yî, çend top li ba te ne, çiqas eskerê te li ser erdê ne. Mesele niha şerê teknîkê, çiqas teknîka te pêş de yî. Ê li vê jî xuya dike ku Îsraîl gelkî li pêşiya Îran û hevalbendê Îran e. Ji destpêkê Baskê Îranê ji derve qut kirin hem mesela Hûsiya Libnan û Hizbullah hebûna wê li Sûriyê li Iraqê û tehdîdê gijwar şûn ji xwe em dibînin bê çawa yekcar piştî cara dê girûniştin îro Îran bi xwe îro guhertina di hingirê Îran de mesela ev hêza newewî ew li ba wê na ji xwe ew jî wê ne bi wî şeklê ki hinek mesela tesewir dikin ino çend rokêtên kwîr û giran û ê ki bin erd bi 500 metr derbas dibin wê karibin wê tune bikin lê ne bi vî rengî ji ber ew zirar wê ne tenê li giran bê û wê li hawîrdor bê wê li her kesê dibe. Ji vê ev gav dikeve wek mesela pêşeroja Rojhilata Navîn wê bi çi hawî bi çi rengî bi. Girîniya Kurda di vir de tê mesela ki hebûna Kurda di Rojhilatî Kurdistan de ji ber ku wek tê xuyanîkirin hêza herî ê ê wek dibê perwerdekirî hazir dikaribe cê xwe bigire, cê xwe îdare bike, bi rê ve bibe, rêveberiya wê hebe wê Kurd bin ji her kesê dê bêtir. Li vê Ketibûna Îran wê ji nava wê de be. Ji xwe mesajekê ji hem serokê hikûmeta Îsraîlê hem wezîrek du sê wezîrê wana îro ew jî eynen mesele ino miletê Îran divê rabe ev rejîma ge heyê divê bê guhertin. Tê xuyanîkirin çawa ge ji 70 de rê dan Îranê ge Îran hukmê şîî li ser bê Îro jî xuya dike ku em karin em nabê me nikaribê di şev û rokê de lê destpêka hilwişandina vê rejîma han ji nava xwe de ji bo ku karibin ew mefalê newewî karibin vekin yan jî karibin ku têxin destê hikûmeta ku karibin ji bo mesela aşîtiyê bikar bê. Li vir rola Kurdayî herî mezin hem Kurdê Rojhilatî Kurdistan ev Kurdê ku zilmek li wa dibe Hîn di dema şah de berdewam kiriye heta deqa roja îro bi hejmarek mezin xort, keç û xortê Kurda li wir tên dalqandin bêdeng ji ber gor çopînin hejmar rojê çar xort û keç tên dalqandin bê gi kes qal bike ne ji derve ne ji Yekîtiya Ewropa Baş. Kek Kadar biborîn. Helwesta Kurdên Rojava dikare li hemberî vî şerî çi be? Ne ji Kurdê Rojava tenê ji hemû Kurda li her çar perçeyê Kurdistanê ji her sî perçeyê dê dê divê alîkar bin, bisekinin bi Kurdê Rojhilat re dema wexta wê bê. Kurdê Rojava ez dixwazim vê mesaja bi kurtî bigihînim dema serhildana Qamişlo em rokê derketin di cîna du roja sê roja rejîm bi meha û sala mat hala istinfarê dê Lê ji bîr nekin ki li Mehabat û Sinindec bi me zêdî mehkê meşê war ro bi ro berdewam bûn ji bo piştgirtiya Kurdê Rojavayê Kurdistan. Ji bîr nekin çiqas şehîdê Rojhilatê Kurdistan li Rojavayê Kurdistan şehîd ketin ji bo ki wî gelî û vê projê bi ser kevê. Li vir divê em gelkî jî ji ber ki êşa Kurdê Rojhilat yanî zêdî hemû Kurda bû ji ber ki Kuştinek bêdeng, êşek bêdeng yanî îşkence dibûn wek gel lê tim jî dengê wan dernediket ew ji her tiştê di zehmettir bû. Niha ji Kurda jî tê xwestin ki her her sî perçê Kurdistanê yî dê bê yanî bê ku mereyekî jî bide alî piştgirtiya Kurdê Rojhilat bikin ji bo bercewendiyê Kurdê Rojhilat yanî Bakurê Kurdistan ne piştgirtiya wan bikin ji bo bercewendiyê xwe, Başûrê Kurdistan piştgirtiya wan bikin ne ji bo bercewendiyê xwe, gerek bercewendiyê Rojhilatê Kurdistan tenê li ser masê bin û her kes piştgirtiya wan bike. Ji ber ku ez Kurdê Rojhilatê Kurdistan dibînim, ew Kurdên welatparêzî, Kurdên Kurdistanî, zelalî, paqij êş gelek dîtine, çiqas mere karibe bi wan re bisekine, piştgirtiya wan a bike, Ji xwe wê rola wa di mesela Îran de wê rola wa hejmara yekê bê lê gerek piştgirtiya wa bê kirin û bi xurtî ji hemû Kurda ji hemû ji hem partiya hem gel hem saziyê sivîl ê mafê mirova gerek gelkî jî piştgirtiya wan Ev şer kek Kader ev şer dikare zêdetir berdewam bike yan jî dibe ku di nava çend rojan de dawî lê were? Yanî mesajê ku do ji Îran derketin, xuyayê Îran derba kwîr xwar. Ji bo wilo Îsraîliya jî mesajê xwe guhertin. Belkî rok diro di dirêj bike lê mesaja giş Îran ino Îsraîl li me xist me jî bersiva wana da. Anha cudaya kê zirar bêtir dî ji xwe her kes vê zanê, her kes di ragihandina xwe de jî zêde dikin û vayê me ew gelkî êşandin. Lê mesaja ji Îran derket xuyayî wê dîsa wek carê dê serî deynê ji ber ku wê mes wê jî fêm kiriyê nikare li pêşiya wan nabisekine dixwaze tenê niha wek dewlet bimîne. Mesaja wê eşkere bû û Îsraîl me xist me bersiva wê da lê ge ew carkê din me nexê em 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 şerê wê nema dikin em bersivê Sûrî wê bêdeng be li hemberî vî şerî ke Kader? Sûrî Sûriyê tu helwestan wê Sûriyê me te dît zanî berê grûpên çekdar hebin milîşyatên Îranê bûn li Sûriyê bûn bêdeng man dibe ku hinek grûp ji Sûriyê derkevin êrişî Îsraîlê bikin ji nava axa Sûrî? Niha wê nebe tişkî wilo ji ber êg şerê anî piştgirtiya wek Îsraîl rola wê pir mezin bû di vê mesela gi şerê bigihê hukmê Şamê Niha şerê tenê spasiya wa dike. Beqlê min wê mesaja ku gotibû dijminayî dijminê me û Îsraîlê yek heye ew jî kes tune ji yanî ji Îran pêvê lê bi pêşeroj de ev grûpana li dora şerê bimîne şerê wa tesfiye neke mumkun wê bikin ji wê jî Îsraîl naxwaze ku çi hêzek eskerî li sînorê wê li başûrê Sûriyê hebe ê ku mumkun pirsgirêka derxe hêzên Iraqî ku karibin ew êrişî aliyê Sûrî bikin ji ber ku mesela ew hîn ew nakokiyê 1400 sal ku hîn berdewam e Sinnî, Şîî û hevdû bikujin hîn berdewam e hîn jî wî me jî şerê şerê hev dikin ne daxwaziya wana welata ava bikin lê daxwaziya wana çawa întîqam û heyfê û heyfa mixabin kesî ji wan nas nakin jî 1400 sal zêdetir e. Gelekî spas Kadar Pîrê berpirsê Rêkxistina Kurdên Bê Sînor ji Parîsê. Spas xweş, spas xweş mamoste. Rêveberiya Hec û Umreyê ya Wezareta Ewqafê li Sûriyê ragihand ku ji ber rewşa vê dawiyê û dizanin şer ku li herêmê rû dide û ji bo misogerkirina ewlekariya selameta heciyan wê bi riya êdî riya vegera heciyên Sûriyê ku li Siûdiyê ne ji bo. çûne hecê gerek bû vegeriyana Şamê lê ji ber ku balafirgeha Şamê kar nake ew ê ji Siûdiyê biçine Dîlokê yanî biçine Bakurê Kurdistanê biçine Eyntabê. Biryar bû ku geştên vegera heciyên Sûriyê bi riya balafirxaneya Muhammed bin Abdulazîz ba li Medînê yanî ji wir biçana Şamê lê hate guhertin. Êdî naçin Şamê wê ji Medînê biçin Dîlokê, biçin Eyntabê. Roja nozdeh meha Gulana derbasbûyî meha pêncan bi pênc geştên rojane yên ezmanî di 13 rojan de li pey hev hecî bi riya balafirgeha Şamê çûbûne hecê.